Li Diyarbekirê 29 salvegera kuştina nivîskar û rojnamegerê Kurd Musa Enter de ji aliyê Komeleya Rojnamevanan a Dicle Fratê ve merasîmek bîranînê hat li darxistin. Merasîm li kolana ku Musa Enter lê rastî êrişa çekdarî hatî hat li darxistin. Di merasîmê de rojnameger, siyasetmedar û nivîskar jî amade bûn û di daxuyaniyan de hat amaje kirin ku êrişa li Musa Enter hatî kirin hîn jî di tariyê de ye û li bendêne ku were ronî kirin. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk DBP Saliha Aydeniz anî zimên ku dewlet kujeran diparêze û naxwaze kiryar werin aşkere kirin û da zanîn ku dê hete ku doz were ronîkirin û tawanbar werin sizadan dozê bişopînin. Yargı, hukuk bugün birilerin eliyle Em dizanin derast bi destverdanê tev digere. Li gorî talîmatan biryar tên wergirtin. Pergala hukukê serobino bûye. Dixwazin pêvajoya daraza Apê Musa bi demborînê vere girtin. Lê em ê nehêlin ku qetilkirina Apê Musa û hemû dozên ku kiryar nediyar berin ji bîr kirin. Zihniyeta ku Apê Musa qetil kirî û zihniyeta ku êrişî ziman, erdnîgarî û çanda Kurdan dike heman zihniyet e. Di merasîma bîranînê de rêveberên Komeleya Rojnamevanan a Dicle Fratê anîn zimên ku ew dê wek şagirtên Musa Enter şopdarên doza wî bin. Zimannas Hayrettin Qızıl anî zimên ku Musa Enter ji bo dîroka neteweyiya Kurd nirx û remzek girîng e û divê xwedî li mîrata wî were derketin. Kedek Apê Musa daye ji bona Kurda bêvate temamê Kurda pir muhîm e û ez bawerim heta ki Kurd Rojeda tanavên bêjin ew ê her dim Apê Musa jî ew ê li bîra wan be. Lê vateyê wê herî girîng Apê Musa hem fêlosofekî Kurd bû, hem rojnamevanê Kurd bû, hem jî di herê siyasetmedariyê de bîranîna mêjûya gelê Kurd bû. Di merasîma bîranînê de wêneyê Musa Enter li cihê ku hatî kuştin hat danîn û beşdarên merasîmê jî qurnefîl danîn ber wêneyê Musa Enter. Musa Enter di 20 îlona sala 1992 de li Diyarbekirê li taxa Seyran Tepe dema ku diçû hevdîtinekê rastî êrişek çekdarî hatibû û hîn jî kujerên Musa Enter nehatine girtin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.